Navim Xalida ji ma meşhûrê ne demê sîrkê ye. Me sîrê xwe kirrîne. Me sîrê xwe ewilkanî hûr kirine. Û şixulê heyvekî me panîrê xwe jî hilandiye, me kiriye qet kiriye bîşona de. Me panîrê xwe hilandiye, me sîrê xwe heta sîrê me jî zer bûne. Me sîrê xwe spehî şûştên, me ew panîrê xwe hemû çik nav hevdû dan. Me kirin va bîşonê hanê de bûne sîrik ji bo ji vistanê em bixwin. Û me halê devê wa jî pel kirine, em diqulibîn ser devê wa ji ber av û dohnê wa jê werê û ji veqenem a devê wa vê ca dîsa asê dikin. Em dixin binê erdê de, bin siheka darekî de û em ji vistanî ço ji vistanî em derxin em bixwin. Xwedê îsal panîr welê pezê me jî welê hineka ber tavê tu welê şîr zû çikihayî hemû kesî jî dibêjin pez îsal welê ew bû çêre û der jî niha neman Xwedê şîr nemaye heta ji lewma îsal me hindik panîr jî çêkir nexwe me carê 10-12 bîşon sîrik û sipil ew tev de çêdikirin.